Artêşa Rûsî yan jî artêşa sor bo yekê gelekî naskiriye ku komên wê yên muzîkê hene. Ev cem hemû artêşên welatan tune ne. Çend grûpên muzîkê yên cuda yên eskerî yên Rûsî çûne Sûriyê û li Sûriyê muzîka xwe pêşkêş dikin. Muzîkala eskerî ya Rûsî li Şamê li Qesr El Azm hate nîşandan. Ez vê yekê jî were bêjim her firqeyeke eskerî ya Rûsî li ku derê be grûpeke wê ya muzîkê heye bi şev ji serbazan re muzîkê çêdike û morala wan tîne cî. Temaşe bikin binêrin serbazên Rûs çi keç çi xort çi pêşkêş dikin. Ev hîn ji dema Sovyetê de ev tişt maye yanî weke tradisyonekê ye, weke adetekê ji bo artêşa Rûs. Gihîştim dawiya bultenê, spas baş bo temaşe kir û xatirê we.